Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Bawer, He. tu çi dibêjî ku em lîstikekê bilîzin? Kêfa min jî nayê. Bilîzin îro. Çê? Nezere bilîzin. Sere? Nizanî. Ne. Tewla bilîzin. Hez nakim. Tu jî camîrî. Çi bilîzin? Ha. Tu dixwazî em lîstika ev çiye bilîzin? Lîstika erkeğe çi ye? Tevî bînî. Haka bibînim. Deka rabeş te re bêjim. Rabe ser xwe re beraber? Ha. Rabim ser xwe. Baş. Xort bibîne. Aha. Berê xwe wesa bike. Aha. Çavê te digirim. Çima? Aha. Pêşra. Ez tiştekî ji te re dibêjim. Yan dest... Aha. û tu divê tu texmîn bikî ew çi ye. Baş e? Na, hîle neke. Na hilet nekni. Aha, Tiştek aha. jî nabînim. Baş e, baş e. Ha, te naz dikim bawer. Çi asla şike. Bawer, ev çi ye? Çi ye? Ev. Ev ki ye? Ha, destê te? Destê min. Destê xwe bige. Aha, bigire. Îcar ew çi ye? Megirt. Erê. Va zirav e. Zirav e? Tiştek buçuk e. Biçûk e? Sivik e jî. Rast e. Sivik e jî. Kapağı jî. Derzî ye. Derzî ye? Heh. Bawer, tu dizanî ew ne derzî ye? Bi çi ye? Ne derzî ye? Çi ye? Ka bêje? Çi bêjim çi ye? Tu jî min re bêje. Ew pênûs e. Kalem e. Erî, qelem e. Ango pênûs. Ya nabînin normal e. Erî, baş. Normal e mezan. Ev. Tiştek dî bawer. Tiştek din mi? Filistik bu eli. Bawer, ev çi ye? Ev çi ye? Ev. Çi ye? Ha. Kapıdan bibînim. Aha, bigire. Wisa. Aha. Vasa. Aha. Kuro bawer. Ne? Aha. Bawer. Ne erê rast e. Çi ye? Aleye. Ha min dît. Ha, te dît de îca bêje navê wê çi ye? Defter e. Deftere. Defter e. Ne deftere? Kuro defter e. Pêlî hene. Kuro ne deftere? Çi ye? Pêlî hene defter. Ha. Zarım çi ye? Aha. Albüme. Albüme surat ane. Na. Ne albume ne? Ne deftere ne albüme. Ve çi yeli? Yani tiştek dîtû ne ji bilî albumu defterê? Atlas ye. Atlas, na. Çi ye? Ne atlas e? Çi yeli? Ev pirtûk e. Dedin? Pirtûk e. Kuro pırtık çi ye? Digri defterek jina dar dinifsînî dibe. Defter jî pelê wê hene rast e. Lê ev ne deftere? Pirtûk e. Duvar. Dora Te mine. zanî? Dora mine. Dûretê ye. Bine çavete bigrim. Na tar kalk beyne ser. Bawer. Tamam. Tiştek dibini. Na, ez nabînim. Nefes digri. Îcar em dikarin bilîzin. Eri. Hem dikarim bilizin. Belê. Tamam ez tiştek bidim. Dê. Baçiye. Kanî. Ava çende. Çend e? Va çende. Kabide min. Katın nizani. Tamam da kır. Nizanim. Tu nedîme ez ê çawa bizanim. Vasa to anda diki. Kabide min. Tedit. Ne sana ya? Na. Tamam. Tiştek din bejim. Disa dora mine. Bawer. Brame. Bawer. Belê. Baçiye. Carek din. Dengek tê. Eri. Nizanim. Çi bêjim te? Çi ye? Çiye beje. Carek din. Balon e? Na. Ve çiye? Kabike destê min bizanim çi ye? Azmet va bisani. Va bizane va. Nizanim bawer. Kabidin destete ha. Dê. Çi ye?
چیه؟ Sivike. تجمرا دگو تو نزانی تو بزانه Sivike. Raste. Guluvere. Nerme. No. Ne nerme? تو جی نرمی Ha. Tupe. Tupe. تمام توپه Ha. اما میزکن توپه توپ نه Aha. کا باش میزکه چیه؟ Çiye. Çiye. Pore. Muye yan pore. Ha? زده تو نه ای Pore. پاره Pore. Yan pırçe. Pore. Aha. Ev çiye. Eniye. ها راسته نیه Eni. Evji. O. Ev poze. پوزری Yan bevle. ببله جی پوزی ها Ev gohe. کا بیجه چیه چیه؟ Ev gohe tene. Raste? نه همو چینه و چیه؟ تنزان کات نزانی و چیه بیجه؟ Evji deve. اره دمه Deve. Evji pişte. جره پشته چی هیه؟ Pişti. تمام و چیه ویا بیجه؟ Ev laşe. Laşe mirove. İnsan. نه نزان داون نکر Çimana? نه انسانه Yani- کا ببینه؟ ازم Yani tu ne insani? کرو از انسانم؟ لی از باورم Eri tu bavari. تگوت انسانه Yani bavar ne insane? نه راسته باور Vay. انسانه تو جی انسانی Eri. حیوان هنه انسان هنه Eri. از انسانم لی از باورم Eri. تگوت انسان داون نکر واسه نبه Ne tane insani tu bavarici. ای تدید Baş. نه انسانه ها من قزنج کر Te kazanç Devam kir. nakir. Rast. اره تابی لیستکت هز نکن نه لیستک باشه بینا کاغذم بلیزin bu tope bilizin tope işini zani kare camera ne karete ایروژ امه فێری لێکەرێکە درژی ببن کە پڕ تێبکارانین Bili. ئەو لێکەر نهرینە یانی وەکو بە ئینگلیزی دەبێژن تولوک و فرانسی دەبێژن ڕۆگاردێ O gakti. ha tulu داوا کە ئانها ئەم چ دکن ئەم لە هەر دنارنەوە ئەز دنارم Ez dinerim. tu dineri دناری Tu dineri. ئەو دنهەرە Ev dinere ئەم دووبارە بکن ئەز دنهەرم Ez dinerim تو دنهەری Tu dineri. ئەو دنهەرە Ev dinere. Ji gava ku tê nivîsandin mirov dikare wiha bijî binivîsîne ez diniherim û ez dinerim ji ber ku ziman xwe hêsan dikin xwe kurd dikin yanî formên herî basît hildibijêrin. Ji ber wê tê gotin ez dinerim tu dinerî ew dinere em dinerin Ren. hûn dinerin Dinerin. ew dinerin Dinerin. le sanki jane em uyan bejin dinerin hesane ez dinerin dinerim tu dinerî ew dinere yani dinerin rinde ez dinerim tu dineri ev dinere em Dinerin. dimirin em Tu dineri dinerin belki li. Em dinerin. dinerin em dinerin hun dinerin Ev ev dinerin dinerin. tamam baş e ev di deman û hade têbkaranîn ji gava ku di deman û hade mirov neyîniyawê bike bawer mirov çawa dike Dünyavi ez nanerim. ez nanerim yanî mirov diyê radike Neyi dane? mirov
nayê dide Tane şûnavê. Hingê Nayê dide dibe şûnavê. ez nanerim. Ez nanerim. Tu Naneri. Ew nanere. Hun em. Nanerin. Hun nanerin. Ew nanerin. Nanerin. Asad rahê pirtûka xwe ya gramerê Rast e mamosta. bila tim di destê te de Ez be. gelekî Ji ber ku tu baş naxebitî. rast e. Bi taybetî ez Xewatê tê em bawer. ji bîr dikim. Biburne. Uya xam ani. Baş e. Tu dineri, ew dinere. Em dinerin, hun dinerin. Ew Ew dinere. Îja baş Wê e. dinerin. Gava ku mirov dinare. belê. Ew tiştê ku mirov dibîne. Mirov bixwaze navî wî jî bibêje. Bilêkera nerînê. Mirov çawa dibêje hûn dizanin? Na. Ez dikeçkê dinerim. Mirov lî yê bikartîne. Weke temaşekirinê me gotibû ez li televizyonê temaşe dikim. Her wiha nerîn jî tiştekî weke wê ye. Belê. Hingê mirov dibêje ez li televizyonê dinerim. Ez li televizyonê dinerim. Ez li te dinerim. Ez li te dinerim. Dinerim. Em li televizyona Kurdî dinerin. Em li televizyona Kurdî dinerin. Em li dersa Kurdî dinerin. Em li dersa Kurdî dinerin. Baş e? Baş e. Mefhem kir. Mane Kurdî hebûna me ye. Mane me ye.